نحمده نستغفره ونستعينه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله، أولا أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: التائب من الذنب كما لا ذنب. صدق رسول الله فيما قال. Gelî cemaeta bîr û bawermend. Ez ê ji we re îro çend ayet ji sûretê Tariqî ji we re bixwînim. Sûretê Tariq. Çima navê vî sûretî sûretê Tariq a? Lewra Xwedê Teala destpêkê de pê sûnd xwariye. Tariq navê stêrekê ye. Navê gerdûnekê ye, tirkî dibêjin gezegan. Xwedê Teala gotiye ez sûnd dixwim bi azman û bi stêrka Tariq. Û stêrka berê sibehê, en-necmu saqib, ew stêrika ku berê sibehê gelekî dibiriqênî şewq didê. Çi ye sûnda Xwedê vi her du tişta? Dibe în kullu nefsin lema aleyhê hafiz. Çi însanê ku heye li ser wî însanî parêzvan hene. Nobeçî hene, nehtor hene. Melaîketê ser milan e. Yanî Xwedê Teala sûnd xwariye ha. Em ne tenê ne. Melaîket in, muhafazecî in, nobeçî in hene ser milê me. Tiştê em dikin, tiştê em dibêjin, tiştê di dilê me re jî derbas dibî ew melaîket nivîsin. Vêca dibî ku ev tişta hana li we ecêb werî. Ya me ne em nabînin. Ma çawa melaîket ser milê me ne? Belê heye. Ji Xwedê Teala tiştekî ecêb xerîb ku dibêjî delîla xwe jî tênî. Delîla xwe jî tênî. Delîla Xwedê jî di vir de ev e ku yanî li ser milê me melaîket hene, emelê me dinivîsênin, diparêzin. Roja qiyametê yanî însan wextê dimirî dosya wî, emelê wî asê dikin, arşîwê îlahî hene, wa dosya dikine wa arşîwa. Roja qiyametê ew melaîket tê ser milê wî na ji arşîwa îlahî wa dosya derdixî, Yek bi çengê wî rastê digirî û yek bi çengê çepê digirî û dibîne dibine hizûra Xwedê, dosya wî ya li dinyayê tiştê ku kiriye divekin. Divekin û şahdebûnê jî jê re didin. Şahdebûna qenciyê jî xerabiyê jî didin. În kullu nefsin lema aleyh hafiz. Îca ev tiştê hene heger li we giran tê, zehmet tê, Xwedê Teala dibêjî, Felyenzurul insanu mimma xuliq. Ey însan meyzê ne tişt çi hatiye afirandin. Xuliqa min ma'in dafiq, Te hatiye afirandin, xuluqandin, ji nuqtek ava dihefandî. Nuqtek ava, şehweta însan bi dihef wextê tê ew kirin. Ji nuqtekê tu ji wê avê ya. Ew nuqta avê jî dibî milyon zerra, dibî milyon zerra, dibî milyon parçê atomê, milyonik zerre zerre ew tiştê ku hene û nayêne xuyakirin. Di rehîmê pîrekê de dimeyî. A, Yexrucu min beynî sulbî we teraib, Tu ji wê nuqta avê ya, ew nuqta ku diherikî ji pişta zilama û ji sînga jinê. A, Ew Xwedayê ku bi vê ecêbê ev însanê ha çê kiriya. Mezêna hûn zanin ku di wicûda, di bedena însanekî de çiqar ra hene. Du car û nîva qasî li dora dinyayê hûn bigerin, di bedena me de hewqa ra hene. Zanê. Kezeb pêwîra wî çi ye, gurçik çi ye? Kezeba reş tenê 400 pêwîrê wezîfê wî hene di hundir wê însan de. Zanê. Ev çavê hana ku Xwedê Teala nûr daye, ev mijiyê ha ku daya bi vê ecêbê. Xwedê Teala dibêjî meyzê na bi çi ecêbê min te afirandiya û zaniba ku Xwedê Teala qadir e piştî mirinê jî ke te dîsa sax bikî, te bênî huzûra xwe, tiştê te li dinyayê kiriya hesabê wî tiştî ji te bidî kirin. Innehu ala rec'î leqadir. Yewme tubla serairu fema lehu min quwetin wela nasir. Roja qiyametê jî rojeke wilo ye. Eybê însan derdikevine derva. Roja ku eybê însan derketin derva, kesî arîkariyê bi te re bikî tune, kesî karibî te ji huzûra Xwedê, te ji ezabê Xwedê, te ji fedîkariya huzûra Xwedê xelas bikî tune ya. Dîsa Xwedê Teala sond xwî. Wes-semai zati rec'i wel-ardî zati sede innehu leqewlu feslun. Xwedê Teala dibê ez sond dixwim bi vî azmanê xwedîstêrik. Bi vî erda ha go çol û çiya û çem tê dana. Ev Qur'ana hane hemû tişt innehu leqewlu feslun hemû tişt ji hevdu beyan kiriya, tefsîl kiriya. We ma huwa bilhezl ev Qur'ana ha ne heneka ya, ne îşê heneka ya, ne mesqele ya. Innehum yekîdûne keyden we ekîdum keyden Gelek dixwazin ku hîlê xwe dolabê xwe çerx bikin ema ê ku hîlê mezin însana hazir dikî dolabê mezin dizîvirênî dîsa Xwedê ya. Hesabê xwe û Rebbê xwe bikin. Hesabê xwe roja qiyametê bikin. Bera Xwedê li bîra we bî. Xwedê tim û tim di hiş û fikr û xeyala we de bî. Hûn zanibin ne tenê na, hûn herne ku derê, hûn ne tenê na. Xwedayê we bi we re ya, her du melaîketê ku nobetçî ne ser milê we, bi we re na, ji we venaqetin. Li ku derê ne bi we re na ev her du melaîket? Sadece wextê hûn diçine tuwaletê ne bi we re na. Ev melaîketê hana tiştê ku di dilê însan re jî derbas dibî pê zanin. Çilo zanin? Wextê niyeta baş dikevî dilê însan, ji dilê însan bêhna miskê diçî wa melaîketa Zanîn go niyeta xêrê kiriye jê re xêrê dinvîsênin. Dinvîsênin dinvîsênin heta go bikî go kir dîsa dinvîsênin. Yek bi deha bi sedî û belkî bi hezarî jî. Wextê go we niyeta pîs jî kiriye dilê xwe dîsa ev meleket pê zanin. Go we niyeta pîs kiriye dilê xwe çilo zanin? Însanek niyeta wî xerab î bêhna pîs bêhna genî ji dilê wî diçî wa melayketa, melayket zanin ku niyeta wî xerab a, dîsa jê re dua dikin dibê ya Rebî tu men'a wî ji vî gunehî bikî. Bes hewqa fedl û kerema Xwedê Teala. Hûn gunehkî dikin gunehik ji we re tê hesêbê, ema hûn xêrkê dikin ji hindikayî ve yek bi hefteyî ya. Gunehkî hûn dikin yek bi yekî ya, ama xêrekê hûn dikin yek bi heftê ya, ji hindikayî ve. Dibî ku yek bi sedî jî bî, dibî ku yek bi heftsedî jî bî, dibî ku xêrek bi hezarî jî bî. Sadaqallahul azîm we belagana rasulul kerîm. Pêxemberê me jî gotiya aleyhissalatu vesselam, we men taba mine zunûb kemen la zenba. Ew însanê bi safî û bi samîmî berê xwe bidî Xwedê û tobe bikî ji guneha poşman bibî, bi samîmî, bi rastîtî weke ku guneh nekiriye. 99 navê Xweda na, ji wan 99 navê jî yek jî Et-Tewab e. Xweda, Xweda kî wilo ya, toba ebdê xwe qebûl dikî. Xwedê li hemaneke ye ku me efû bikî. Xwedê li hemaneke ye ku li me bibexşênî. Xwedê li hemaneke ye ku li me bibihûrî. Ev ê zanibin yeter kî berê xwe bidine Xwedê. Bes berê xwe bidine Xwedê. Pişta xwe bi Xwedê qewîn bikin, tiştê mayî hemû bavêjin derê hena. Sedeqa Resulullah fî ma qal ew kema qal. Allahümme iğfiril müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ehyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mücibed da'avat. Amîn amîn velhamdülillahi rabbil alemîn. Elhamdülillahi ehmeduhu nehmeduhu nesta'înuhu ve nestagfiruhu. Elhamdülillahi hamden kesîran kema emar ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu nebiyyil mu'teber. Ve'lemû ennallaha teala salla ala nebihi kadîmen feqale teala ve lem yezel qailen alîmen ve amiren hekîmen tenbihen lekum ve teşrîfen li qedrî nebîhi ve ta'zîmen innallaha ve melaîketehu yusallûne ala nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmen Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammed kema salleyte ala İbrahîme ve ala âli İbrahîme fil âlemîne inneke hamîdun mecîd. Allahümme salli ala sahibi taci vel burak vel mirac daf'il qedai vel bela seyyidil arabi vel acem mevlana ve mevlel alemeyn ebil kasimi Muhammed. Ibadallah evvelen usikum bi tekvallahi ve taati innallaha ma'allezine teqev vellezine muhsinun. Gelî cemaata hêja ji roja Îslamiyet ava bûye heta îro bi vê ayetê xutbe dawî dibî. Ev ayet jî têra temamê dinyayê dikî, muslimana jî kafira jî. Çi ya ev a? Înnallaha ya'muru bil adli wel ihsan, Xwedê Teala emr dikî dibê adil bin, qenc bin, ji xwediyê xwe re baş bin. Men'a xwe bikin, ve yenha anil fahşai, ji fuhûşê, fuhûş çi ye? Zina û tiştê ku însan dikişênî bal zinayê ve. Ve yenha anil fahşai, Xwedê men'a we dikî ji fuhûşê. Wel munkerî, ji gunhê mezin, gunhê mezin wek însan Iraqe derewa, bêbextî na, qetle, fesadîtîye ve saîre. Wel bexî û bitrîtîyê. Xwedê Teala men'a we ji vana dikî û dibêjî ku we soz gotinek jî got, gotina xwe bêne cih, li hîla li pîvanê jî kê, li pîvanê jî hîla neke. Sedeqa Allahul Azîm ew kema qal.